Bismillahirrahmanirrahim. Xoşku birey birumet. Ez îro jwara li ser mijara Sûriye, mijareka di Rojavê de ku herkes behsa wê dike, temamê siyasetmedar, rojnamevan, xas û nas û am û pispor li ser mesela Sûriye qise dike, xeber dide. Em jî wek Müslümanekî dixwaze derbarê tiştê li Sûriyeyê qewimî wê diqewime an jî tiştê wê biqewime. Em çend deqa qise bike tiştê ku em dizanin ku me ji siyaseta navnetewî fehm kirî. Û dizanin dewleta sistema Baas, rejima Baas 61 salekî li welatê Müslümana zulm û zordarîkî mezin kir. Gava em dibêjin rejima Baas zulm û zordarî kir, divê em pêşa wî jî bizanibin. Êku Sûriye kir, Sûriye, êku Iraq kir, Iraq, êku Rojhilata navê perçe kir, zulm ji wan dest pê kir. Zulm ji wan dest pê kir, gava Rojhilata navê perçe kirin, em bi vê sistemê ku li gora mejiyê wan hat avakirinê, wan çiqa zulm kir, Awropa ji dengê xwe nekir, Amerîka ji dengê xwe nekir, Awropa em kirin kolê kola. Em îro behsa axa nakin, em behsa kola dikin. Sistema Sûriyeyê a Baas, a em Kemalîst, vana hemû bi destê Awropa hatin avakirinê û kirin kolê xwe, siyasî olarak kirin kolê xwe, em jî kirin kolê kola. Temamê milletê Rojhilata navê, bi taybetî milletê Kurd kir kolê kola. Em îro behsa axayê mezin nakin, em îro behsa kolê wan dikin. Yek ji wan kola rejima Seddam bû, a xwîxwar û gedar xedar bû çû, sir û bin bû, a Esad jî çû. 61 salê em zulm kir çû. Îro li Sûriyeyê meydanekî nû vebiye, siyaseteka nû vebiye, hin kesî nû bi navê Müslümanan hatinin Şamê, hatinin Sûriyeyê bûnin desthilatdar, yani wê nebûn desthilatdar, wê bibe desthilatdar. O peşa roja wan xuyayê ku vekiriye dünya gibi wan ra dide distênê ku sistemeka çawa li Sûriyeyê ava bik. Her welatekî fikra wê, nêrîna wî, menfietê wanê Sûriyeyê ji hev cihê ne. Tev behsa yekîtiya Sûriyeyê dike, ama em bivê herkes jî behsa terorê dike, terorê her yekî cihê û eştera bibêjim fikr û ramanê herkesî cihê, hedef û berjewendî herkesî ji hev dû cihê. Di serî da tişta ku me pir dil dihêşîne ku dewleta Tirkiyeyê naxwaze li Sûriyeyê Kurd bibe xwedî tiştekî. Tirk dibêje Tirkiya, dibêje em şerê terorê dikin, nava teror di Sûriyeyê de bibe xwedî tiştekî. Tiştê ji devrê Sûriyê hatî. Halbuki artêşa ku bi xwe amade kirî ji Çeçena û ji Türkmenistana û nizanim ji Tacika û nizam ji Qazaxa, avana anî hatine kirin em bivê Özgür Sûriye ordusu siv ji bo xatirê şerê Kurda dike, qelz dike devê xwedê şerê terorê, esê xwe de ne şerê terorê, şerê Kurda dike ji bo xatirê Kurd li Sûriyeyê qels bibe, wenda bike. Wek Başûrê Kurdistanê sala 1991 de em bê hukmekî federatîv li Iraqê derket, hikûmeta Kurda ya federal hat avakirinê, yekê wekî wî li Sûriyeyê çê nebe temamê hêza xwe, stratejiya xwe, temamê siyaseta xwe dayî viya bi navê terorê divê, esê xwe da bi navê naxwaze Kurd bibe şîrîk û hevparê Şamê. Ji ber viya ev herkes viya zaniş xwe dewlet jî viya ew nake, dewlet jî viya nave naşîr, vekirî dibêjin lê divê bi navê terorê divê. Divê em viya bizanibe. Tişta ku ji hêzên Kurda tê, ji milletê Kurd tê, divê ew jî li hember van êrişê ku li dijî destkeftê wan e, dev ji îdeolojiyê xwe berdin, dev ji partiyê xwe berdin, siyaseta xwe şexsî a hizbî berdin, li gora berjewendiyê millet, menfietê millet, pêşa roja millet bifikirin, wek milletê bifikirin û rêz û şeferê xwe têkin yevdû, têkin yek, li hember van êrişên ji devra da tê ser Kurda, ku dikarin roleka xwe ya qewî hêz bi hêz û quwet li Şamê bilîze, axirê werhesilê kelam milletê Sûriye em bê biryar dide. An jî dewletê ku Sûriya dixwaze perçe bikin, evê ku destekê didin, em bê her teşê em bê desteya
azadiya Şamê ew biryar didin Kurd jî di vir de cê xwe bigire dixwazim viya bibêjim lê tişta ku ez dixwazim bibe bi nêrînê siyasî heteşe bi desteka Amerîka hat bi desteka kê hat ana li Sûriyê destildar û gelekî grûpê wan hene grûpê İslamî ne tişta ku min fehm kirî ji vê siyaseta navnetewî a rojhilata navên Amerîka dewletê Ereba Devleti Araba nahada şikayeta em bibêjin heteşê an jî em bi wê iqtidara ku taze li Sûriye were amadekirinê were çêkirinê hikûmetekî were avakirinê ji nihada şikayetê bi Amerîka ava dike divê we dewleteka Müslüman li Sûriyê kir destaldar dikare li ser Ürdünê dikare li ser Siûdî Misrê em bê Behrênê an jî em bibê İmarata Arabî tehlike û mezin hebe jinhada zaxtê didin Amerîka ku nehê li sîstemeka İslamî li rojhilata navê li Sûriyeyê çêbibe dewletê Ereba ew dewletê ku xwedê giravê Müslümanin esê xwe da tev kolê Amerîka û İsraîlin temamê dewletê Ereba ve qereqolekî ji bo İsraîl emir û îstixrara İsraîl ew pêk dîne li gora İsraîl tev diger vêja dixwaze li Sûriyeyê jî hükümeteki wisa berava kirinê kesinlikle rêne İslamiya li Sûriye bibe desthilatdar. Amerîka di hewalbendê xwe li gora baweriya min ji bo ku Ehmed El-Şareh ev serokê teze evê ku ana birêva dibe Sûriye dixwaze tiştekî çê bike an jî heteşê an jî Müslümanê ku wê bibe iqtidar li gora baweriya min sê şerta ji wan dixwaze eğer hûvan her sî şerta pêk bîne were hûnê rojhilata navîn de di Sûriyeyê de bibe iqtidar wê iqtidara we dewam bike ê yeke divê tu carî hûn dewleteka İslamî ava nekin dewleteka girêdayê qanûn nîzamê Qur'an û Sünneta pêxber û ava nekin eğer wê sîstemê ava bikin ji xwe di lîsta terorê dane dikarin têkî lîsta terorê û teyara rakin ser wekî em bê Hemas û Hizbullah ji ortaya rakin yekê dî min tî nîşûnê yek a du da divê hûn şerê terorê bikin şerê terorê eslê xwe da gava Amerîka û dewletê Ereba û dunya ve teror ew Müslümanê ku divê ez wekî Hezretî Muhammed dixwazim bijîm digel nezanîna xwe digel kemasiyê xwe digel em bivê hişmendiya xwe kêm jî ama dixwaze li gora Qur'anê bijî Müslümanê heqîqî li gora Amerîka, İsraîl, İngiltere dewletê Ereba terorîst e temamê dewletê Müslüman ne dewletê Ereba tenê temamê dewletê Müslüman ew keza terorîst e îrhabî ve ji ortaya rabe Amerîka hevalbendê xwe ji rêveberiya nû a Şamê ku wê çê bibe dixwaze hûn şerê van Müslüman bike hûn bixwe jî dev ji İslamê berde İslamê nek hêza bingehî ji bo esasî bingehî ji bo dewleta avakirina Sûriye û her wisa divê hûn şerê İslamê bikin lewra îro dewletên Ereba şah û paşa û iqtidarê Ereba tek şertekî wan heye ku du şertê wan heye ku li iqtidarê bimîne yek divê tu carî bi İslamê hukm neke du divê ji em bibêjin şerê İslamê bikin îro di dunyayê de dewleta herî diktator a Siûdiye bi hezaran bi de hezaran şer alim û şêx û ulema İslamê di hefsadan e ku şima behsa İslama rast û durist dikin heman tiştê Amerîka û hevalbendê xwe ji rêveberiya nû a Sûriye dixwaze ku hûn şerê İslamê bikin a sisiya divê ji hikûmeta ku nû li Sûriyê tê ava kirin iqtidar bizanibe ji îro pêva xwe berî ji were bû İsraîl kehiyayê rojhilata navîn e kehiyayê rojhilata navîn e tişta ku İsraîl xwesî bibe tişta ku nexwestî wê nebe ê ku biryarê dide ev e cendirmê Amerîka û rojhilata Avrupayê li rojhilata navîn bi temamê silahê modern çêkirî kî serê xwe rake Sîyon xaşperest bi hev re hukm dikin û polisê wan jî kehiyayê wan jî İsraîlê kî serê xwe rake li nav serê dixebîne teyrê biratê nûkulê xwe li serê dixe navê vê proja Sîyon xaşperest e Siyonîst û xaşperest her vê karê dikin bi destê İsraîl
دبی دولت کل شامی تیاوا کرن بزنه بکو هون که حیا دنیای اسرائیل قبول بکن نابن هم به خطر تعلقه آنچه یکی کل دژی و قصب کل دژی و ارگانیزاسیونه که چه کل سر اسرائیل به خطر دبی هم ویادک اوانا پیلان و پروژه وانه کو اددن پیشا ام به حکومتا نو آنچه اقتدار کوی چه به لسودی لی خود تعالی جی پیلان کیوی هی پروژه کیوی هی ام نزان تشتی کو مسلمان تی خواستنه لر سوریه نه او کو دجمنیا کرده بک نه دجمنیا کرده بک خود تعالی دویجه إنا جعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ما هم كرنا ملات وقبيلات قوم هب ناس بك نقوم هب دبكوش هبونا تركيتي هبونا عربا هبونا كردا فارس أنجي ملات الدنيا شركز ومسلمان الدنيا ناف سدم كو ملات هب دبكوش سدم الناس كي جرم هب جرم هب ناس بك تشتكو إيرو لسوريا تكرني لدجي كردا تایبەتی به پێشەنگیا دەولەتا ترک نه تشتێکە ئیسلامی نه تشتێکە ئینسانیە divê Kurd û Türk Ereb mîna birabin biratiya wan di biratiya ummetiya derbas dibe biratiya ummetê ne koletî ye Türk xwedî çi mafê be Ereb xwedî çi mafê be Kurd jî xwedî wî mafê be lê di vir de tişta ku dixwazim dawî bibêjim pîlanê Xwedê Teala jî heye eğer Müslümanın roşata navin evi Suriye hezin İslami lugora kitaba Xwedê te bigere lugora kitaba Xwedê Teala Kur'anê te bigere de bir ronaya wî da de Xwedê Teala li karî wan bike gamur tarîxê mêze dike Salaheddin Eyyûbî Şerkoya apê wî em bivê Eseduddin Şerko her wisa Nureddin Zengî û İmaduddin Zengî bavê wî gava İmaduddin Zengin gava te şamil cidva je evteve bavê Salaheddin Eyyûbî apê Şergo dibêje carekî İmaduddin Zengin emrde de camiya divê tu carî hûn li mizgefta ji xeynî cihadê hûn tişkîdin vaznê de millet ji cihadê re hazir bike lewra xweşperesta rojata navên Qelandî zulmeka mezin hey îro wexta sofîtî serî hejandinê zikr û em bibê ewanine îro wexta cihadê millet ji wê re amade dike bû sedemê tundekirina xweşperesta rakirina xweşperesta rojata navê edaleta nîhat dunyayê ev hêza nû ya ku lêxtir li Şamê çêbîye eger li gora kitêba Xwedê te bigere bi edalet bi her kesî re wek însan ne em bi gora berjewendî dewletên cihê ku dijî dijmîna Kurda dikin ne li gorî berjewendî hûn ne li gorî emr û fermanê wan li gorî emr û fermanê Xwedê te bigere dê Xwedê Teala kare alî kariya wan bike di demekê nêza dikare gelekî cihê teke bin destê wan hêzeke teqedin Xwedê bide wan lê me xabin ez dixwazim ya jî bibêjim emr û îstiqrara Sûriyeyê ji bo xatirê pîlan û projeya Amerîka û İsraîl em bibêje xeter e divê ji pîlan û projeya Amerîka û İsraîl divê tim di nava welatê dewletê Müslüman da şer hebe ku li dora İsraîl çembera agir heb İsraîl jî di nav kêfxweşiyê û xêr û xweşiyê nav xas baxşa da di nava emr û îstiqrarê da bijî ji ber wê dikare hêzên nava Sûriye evên îxwan û selefî û nizam evê Tirk û nizam şu falan Kurda berdin hevdû dikarin têk şerê navxwe derbikeve perçe perçe bi têk çend em bê otonom û federasyon û ala kulî hal bibiçe ji bo xatirê ku İsraîl çi hat dê bixwaze li kişanê bixwaze li kulê xwe li serî bixe ew bike tu carî di hedefa xerbê da emn û îstiqrara Müslümanan ne mühim e haq û hiqûqê em bivê navnetewî ê netewê belawela ê meclîsa netewê belawela ê meclîsa netewê zulmê tu carî haq û hiqûqê wan ji bo Müslümanan derbas naba haq û hiqûqê di wir da behsa qanûnê navnetewî dike tu carî ji bo Müslüman derbas nabin ji bo İsraîl derbas dibe ku emn û îstiqrara İsraîl biparize şerê Xezayê viya nîşan da di vir da dixwaze tamamê rojata navîn têkin nava çembera agir sade emn û îstiqrara İsraîl biparize eğer milletê rojata navîn dewletê rojata navîn xelkê Müslüman xizmeta em bibê
إسرائيل بك خدمة أمر إسرائيل إسرائيل بك ما في وان جياني هي أنا دكاري بكم كجي هوانا روب من جبو خاطر أمر إسرائيل لبنان و حماس و غزة لبرشعباية جبر بيا كز عقلي خواب كرينه ده اگر هون بخوازن عدالت وره تاني سيستم که عدالت دين اوجي سيستم اكو پیغمبر عليه الصلاة والسلام آنی قرآن ایرو مسلمان اكو بي از قاسم قرآن محمد عليه الصلاة والسلام دجيم قرآن پروگرام جيانا من تمام دولت غربي و تمام دولت مسلمان و تروریستی داندك قبا امريكا و دولت عرب و ترور بعثا مسلمان راس و درستك حتى جار الدين بين دخيل وخشيره